Ew tiştê herî bêtir li nav êzdiyan de ku bala mirov dikêşe zehviya cejn û hilkeftan e. Lê ev cejn û hilkeft mane û felsefa xwe ya cuda cuda heyne. Hin ji wan li mal de têne gêran û hin ji wan li cihên ayîniyet pîroz têne gêran. Di Êzîdxanê de em ê bal bikêşine ser wan cejn û hilkeftên di nav êzdiyan de û felsefa wan. Zêdebûna helkeft û cejn û xweşiya di nav wî miletî de nîşana zengîniya keltûrê wî miletî ye. Lewma êzdî jî wek miletekî kevn û dêrîn û resen gelek cejn û helkeft di nav vî miletî de peyda dibin. Wa hindek ji wan helkefta wek wan bibêjin cejn in. Taban cejn ramana cejnê an ku peydakirina xweşiyekê yan edaa rêwrismekê. Çî ê civakî bin yan ê dînî bin. Çunka her du alî jî pêkve girêdayî ne bi nisbeta van cejn û helkefta. Me êzidiya gelek cejnê diheyn. Ji wan cejna hindek jê dikevin in taban gelek jê cejnê dikevin in. Heşt cejn nav êzidiya têne gêran. Herêkê demekî cudayê hey û herêkê demekî salê de tête gêran. Me miletê Êzidî me komeka cejn û hilkefta û rêwrisma wê diheyn û ev cejn û hilkeft îd girêdayna bi werza be. Mesela me wê hey li werzê havînê, me wê hey li werzê zivistanê, me wê hey li biharê. Û me hindek cejn wê diheyn mesela li mal têne kirin. Me cejn wê diheyn li Laliş têne kirin. Me cejn wê diheyn li Aqarî têne kirin. Wek mesela dê bijîn ya çilê havînê ziyareta û ya cemayê me wahî îda heciya ziyaret tête gêran. Me sersal wahî li mal tête gêran û me cejna Xedilyas wahî ew ya girêdaye çandiniyê ve li deştê tête gêran. Me ya Bêlinde wahî mesela li mezargeha tête gêran ew jî. Ewan jî resm rêwresmê di xwe wê teyne. Êzidî wekû ayînekî kevn û dêrîn gelek ceşnê dixwe hene û gorîna wekû ev ceşne hemî bi jiyanê ve têne girêdan. Ceşnê dînî û dinyayî jî gelek hene. Ji encamê gorîna seqayê, werzên salê, Her werzekî salê hindek ceşnên xwe yên taybet hene. Bo nimûne eger em bêniş werzên destpêkê dest pê kin, werzê êd zivistanê heyva yek û dido wan, me ceşna Bêlindê heye, me ceşna Gurgegayê heye. Li vê dirê jî dê eva hemû bi siriştî vedigirîne. Berî em bên ceşna destnîşan bikin, bi tiriya ceşnê Êzidiyan bi siriştî vedigirêdayîne wekû Êzidî wekû paşmayê sirişt ayînegî paşmayê sirişt. Kevniya wê gelek ye dêrîn e, berî hezarê sala ye. Evan ceşna gêrin. Ev ceşna heta niho mane nav Êzidiya de. Yanî dibînî çendîn ferman, çendîn ev serê Êzidiya ne. Lê her Êzidiyan ev ceş, van ceşna digêrin. Ev ceşna destdarî van ceşna nebûne û nehêlane. Cejnên vî welatî têne geran, ê ji derveyî malê em karin bêjin lalişê têne geran. A bi xwe cumaya lalişê ye. Çilê zivistanê ye, çilê havînê. Ev her sê eydê di me Lalişê têne geran. Ama êl malê de têne geran. Serê salê ye, ya rojêzî ye, ya qurbanê ye, batizmî ye. Em karin bêjin bêlin dil li ber derya û ser ser miriya tête gêran. Em karin bêjin cêşna Xidilyas li mal tête gêran û danê êvarî li ber Xidilyas tête gêran. Li van li van helkefta û cêşna seredana yek û do dikin malê yek û do îdê yek û do pîrozî dikin û her kesî xêra xwe çêdike. Cejn me hene hem wek komeletî wek netewî me hene wek olî jî me hene. Cejnê netewî pê nevêt Newroz êk ji pîroztirîn cejnê Kurda ye. Em wek Êzdî jî wê cejnê pîrozî û rojeke here pîroz e. Wê rojê em wek bêjin weke hemî cejn e û ji cejnê de bitir jî belkî em pêşwaziya wê rojê dikin û rojeke ya dîrokî ye dîroka hemî milletê Kurd e hemî dinyayê. Rêwresmê tênegêran mesela nibêjîn ê cida mesela ne wekî yek me dibêjîn îda me ya çilê havînê ziyaret gerin. Rêwresmên li ziyaretê negêran çine mezargeha Lalêş li Wêdirê cejnê dikin. Ew dê eyne mesela ya sersalê. Sersalê li malê taybetê xwe yê heyî dê çine eydanê ku du li malê dê cejnê ku du pîroz kin zadekî dê çêkin dê beke nava xwe û kes û karê wan dêne eydana wan ev enê mesela ferqe ji bê. Dê mesela niya cejna Xedilyas. Xedilyas dê hemû çine ber Xedilyas ew cejna ya werzê salê ye. Ya çandin çandiniyê ve girêdaye. Dê hemû çina wê dike kom bin, dê cejna xwe gêrin, îhtîfala xwe kin, li mezargehê ziyaretî bin, ê ku du bînin ji hemû gunda tên mesela. Eger em berê xwe bidinê niha em wan cejna jêk vekin yanî wekû gotî teqsîm bikin dê bînin çar cejn di nav civakî de têne gêran. Cejna Bêlindê ye, cejna Serê Salê ye, cejna Rojên Êzî ye û cejna Xidilyas e. Ev her çar cejn di nav civakî de têne gêran di nav mala de behra bitirê. Bes çar cejnê dî cejna ya Cemayê ku li Pirsgeha Pîroza Laliş tête gêran û cejna Çilê Zivistanê û cejna Çilê Havînê. Ev her sê cejn û cejna Qurbanê ev her çar cejn li Pirsgeha Laliş têne gêran bes hindek rêûrism li nav civakî de têne gêran wekû meselen cejna serê salê an sersalê em dibêjin. Cejna sersalê behrabitir rêûrismê tu yê di nav civakê de têne gêran bes li destpêka cejnê êvariya cejnê li Pirsgeha Pîroza Laliş 366 fitîl têne hilkirin. Aga em bêne a cumaya û tewafa. Cumaya em karin a bêjin ya vî welatî ferqa şiyê dima. Yê dima êvara a cumayê konê di xwe dibin, debîha dikujin, sibehê xêra xwe çêdikin. El vî welatî ekteriya a xasê di wan li gund e ye. Ema sibehê we simatekê çêkin û bine ber wî xasî. Cumaya Şerfedîn weke me gotî konê xwe êvarê dibin, sibehê xêra xwe çêdikin li wê derê tête gêran. Em karin bêjin heft tewaf heft cumayî li Şingal têne gêran. Yek jê ya berî Şerfedîn e şanzdehî heşta. Piştî hingê Pîrê Ewraya, Hacalê ya, Şêbilqasim a, Şêşimsa şer Cefriyê dest pê dike. Em ê çine Qubletê, el Şêxmend el Cidalê, Şêx Hesen el Gabara. Me heye ceşnega de heye ceşna batizmiyê. Ev ceşne jî taybet e çend hozên Êzidiya ve bo nimne çêlka yan jî pîr in ev ê ceşnê digêrin. Ev ceşne jî sê rojiya bi rojî dibin û roja çarê jî ceşn e. Hindek giyanewera wek pez dikine qurbanî vê ceşnê û dîsa Êzidî hemî tên ceşna wan pîroz dikin. Evan ceşna hindek rêûrismên xwe yên taybet hene. Her ceşnegê rê û rismekî taybet bi xwe ve heye. Dîsa hindek cejnê dî jî rê û resmê taybetê de hene wekû cejna Bêlindê yanî xewlêrê çêdikin û hinda sewkî taybet çêdikin di malê de ku nav der û cîrana digerînin û xewlêre jî nanekî mezin e yan mêwîjekê yan em dibêjin pirtkeke zeytûnê Navkeke zeytûnê dikine di nav wî nanê ê cuda de û piştî yanî ew nan qelandin li ser malê li ser endamê di malê dabeş dikin û heçiyê ew mêwîjê an ew yanî navka zeytûnê di bihera wî ço ew wê salê ew wî bixelate û yanî hizrê di malê jî li ser milê wî kesî ne ev wek tiştekî derûnî ye. Di biharê de ya sersalê ye. Cejna sersalê di biharê de ye û tewafê me di biharê de ne hemû tev. Tewafê mezargeha mesela her gundekî mezargehekî lê tewafek heyî. Ew jî cejn e. Ev ev wê vî werzê biharê de. Her yekê roja xwe taybet û heyî. Bes dikevne di vî hukmî de ma wê teyn çilê ê zivistanê jî et heyva êk de nîhaya heyva êk ser heyva du ew ya bêlinda ye. Ew yek ew çine ser mezargehî û ew em bêjinê em bêjinê gurgega cejna bêlinda. Her cejnekê li ser wek bêjin tebîetê xwe vegirêde. Cejnê me jî li ser tebîeta me ve hatiye ya ya dinyayê ve hatiye girêdan. Me gote cejna Çarşema Sor li destpêka Nîsanê ye, êkî Nîsanê dest pê dike û rêzgirtin bi wê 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 mehê ku zewacî tê de nîne rêzgirtin. Cejna çilê zivistanê me heye, cejna çilê havînê me heye. Çilê zivistanê di roja çilê zivistanê de yanî tê ew cejne tê kirin. Cejna çilê havînê jî heye. Cejna bi xwe jî heye. Cejna bila bêlindê. Bêlindê wek rêzgirtin û çandin û û ser tebîetê ve ye. Jî rêzgirtinek agir û û her li ser demê berê jî hatiye kirin heta vê gavê jî maye ew cejn e. Ya Şingalê hemû li mal de ye. Çunku çilê havînê jî laliş li wê derê nîne. Çilê havînê jî her du çila jî çilê zivistanê çilê havînê jî li mal de dikin. Ew mayekî li wê derê qesdê bike cimaya lalişê jî li wê derê kêm eydê dikin. Û eyda qurbanê heye a pêk ve girêdayî ye. Eydê di me dî jî ya çarşema serê salê li mal de tête gêran, ya êzî li mal de tête gêran, ya xidilya ser wir jî li mal de tête gêran. Ev ê dumayekê piştî tetewur çêbûyî alem pêş ketî danê êvara cumaya çarşema serê salê alem ji xwe re derdikeve seyrana. Gelek cejnê heyn tarîxa wan e muhedded e. Yanî hindek behra bitirê mêjûa rojhilatî ve digirêdayîne. Em dibêjin cejna sersalê dikevte çarşema êkêş meha nîsana rojhilatî. Ewa tarîxeke muhedded e yanî. Û bo zanîn yanî tarîx an jî yanî salnama rojhilatî li gel ya rojavayî 13 roj ferq in. Anku ya rojavayî 13 roja bitiriş eş ya rojhilatî. Dîsa cejna Bêlindê dikevtet yanî îniya êkêş çilê ê zivistanî. Cejna Xidilyas dikevte pêncşema êkê ji meha sibatê. Hemûyê tehdîdkirî ye yanî her ev rojane bi tinê du cudabûniyê heyîn. Cejna Cemayê li şeşî heyva deh dest pê diketin eva mêjwa ya rojavayê ne ya rojhilatî. Ji ber ku xelk gelekî ji derveyî welat e û lewma ew tarîxa hatiye tehdîdkirine an diviya ewe jî ye tehdîdkirî be çunke lazim e rêwrismê cejna ya cemayê heft roj in diviya yanî rêwrisma qebaxê bikevte roja çarşemê de. Mesela em karin bêjin şêxê me Şemse. Dêdgehî? Îda şêşim sê roj ya digirin û îda şêşim si dikin. Em karin bêjin mesela çêlka. Ba tizmiyê dikin sê roj ya digirin ya piştî hingê sê roj ya dikin eîd. Bêlind, gurgegav, em werzê zivistan mesela tê te biharê zivistan ya nêve her dua. Tê te ber vêkê. Em her du werza ve giride. Ema em ê bêjin îda qurbanê em muteneqila. Yani tê te ve guhastin. Heye mesela bikeve payîzê heye bikeve zivistanê wan jî. Anku di baweriya Êzidiyan de demê cejna Xidilyasê têt serma namîne, sirr û seqeh nakevit. Hindek dab û nerêt, hindek rê û rismê taybet bi vê cejnê ve hene. Di vê cejnê de Êzidî erdî nakêlin ji ber ku dibêjin hewa xilas dîdî erdê şîn bêt, gij û giya dê derkevit, dexl û dan dê derkevit. Li vê cejnê de erdî nakolin, derega kesik ve nakolin. Me haya dîsa qurbaniya ser jê nakin, dibêjin guneha di vê cejnê de xûn bikevite erdê. Her cejnekê taybetê xwe heye ya gerana wê wê cejnê. Li malê ye, li deştê ye, li ewê ye, mesela herê ku girêdayê pirê risma be. Her menteqekê ye cuda ye. Mesela ma wê teyn mesela li Şingarê jî wê teyn. Taybet girêdayîne bi eşîra ve, bi mesela Îda Feqîra ye, Baltismiya ya Çêlkiya ye. Evan cuda ye ji vê. Her ênî teqalîdekî cuda ye ji menteqê ji menteqê. Ew xwe cejn hemû têkiliyeka xweşiyê û rê û risma ye, ê têkiliya civakî û dînî li gel yeka herdu. Yanî têkiliyeke civakî û dînî ye. Ma em bo nimûne meselen Cemaya Şerfedîn. Cemaya Şerfedîn ew bi xwe li mezargehê Şerfedîn tête gêran, ne di nav mala de tête gêran. Bes rê û rismê wê taybet in. Ew rê rismê dînî ne li wêrê têne gêran, çi vêce yanî xelk çi til li wan mezargeha ziyaretî dibitin û sema tête gêran û simat tête duristkirin. Gelek gelek cejnê me vedigerine bi tirş 3500 sala berî zayînî. Yanî nêzîkî em dişên bêjin heta 500 û hindek sala vedigerin û hindek wekû êk ji wan meselen em eger tu werî vê gavkê cejna sersalê tu berê xwe bidê rê û rismê tu yê têne gêran Yanî hêşta hêşta ê demê wextê Babiliya û Aşûriya yanî ew digêran Babiliya rê û rismeke digêran digotinê zekmok. Zekmok bîne eynen nefsê rê û rismê êt vê gavkê êt sersal têne gêran.